Rojbaş zarokên jîr, rojbaş zarokên zane, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftê jî me berê xwe daye gundê Sîha. Em ê derbasî nav zaroka bin û mijara xeleka xwe yî vê hefteyê bi wan re parve bikin. Hûn dizanin ku mijara xeleka me yî vê hefteyê çi ye? Mijara xeleka me yî vê hefteyê jî 15 Gulanê ye. Roja Cejna Zimanê Kurdî ye. Destpêkê Roja Cejna Zimanê Kurdî li hemî zarokên Kurdan pîroz bê. Ka werin em bi hev re derbasî nav gund bibin û mijara xeleka xwe yî vê hefteyê bi wan re parve bikin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Sîpan. Sîpan emrê te çi qas e? 11. 11 salî. Sîpan tu wata navê xwe nas dikê? Çiya. Çiyayê Sîpanê. Xelatê. Her bijî ji te re. Sîpan, ez ji te re tiştekî bêjim. Niha îro em hatine gundê we. Tu navê gundê xwe nas dikê çi? A. Sîha mezin. Sîha mezin. Qey sîhak biçûk jî heye? A. Zarokê kîjan gundî herî behtir gelek in? Sîha biçûk. Sîha biçûk çima? Ji ber ku ê wana pir mal di gundê wan de hene, ê me ji 80 û notî pê ve tune. Hin ji ber ku malê we hejmara mala hindik e ne? Tamam. Sîpa ji niha û di roja jejnek li cem me ye. Tu zanî jejna çi ye? Jejna gelê Kurd e. Gelê Kurd a zimanê Kurdî ye. Eferim ji te re. Çima em taybet 15 Gulanê pîroz dikin? Ji ber ku kovara Hewarê derket. Her bijî ji te re eferim. Te te dibistanê de di pirtûkê xwe dixwendiye? A min di pirtûkê xwe de nas kir. Her bijî ji te re. Lê Sîpan tu şeklê kovara Hewarê nas dikê çawa ye? A. Na. Tu nas nakî? Na. Niha ekîpa min ji wer foto çêkirine, wêneyên xweşik. Meyze bik, niha kovara Hewarê ji wer çêkirine. He. Meyze bik, şeklê wê wilo bûne. Ka pêş zaroka jî bik. Ev şeklê çi ye? Kovara Hewarê. Her bijî ji te re. Tu zanê bi xwînê çi nivîsandine li ser? A. Çi nivîsandine? Hal vir. Çi danîne? Hewar. Hawar yani kovara Hawarê. Li vir danîne kovara Kurdî. Ne? Kovara Kurdî. Her bijî. Sal danîne, hejmar danîne. Li vê derê sal çi qas danîne? Sala 1932 an de. Her bijî. Kovara Hawarê sala 1932 de derket. Hûn vî fotoyê dibînin? Zarok hem temaşe dikin ne? Heh. Ev şeklê kovara Hawarê ye. Kîjan salê derket? Sala 1932 de derket. Her bijî ji te re. Tu zanî nivîskarê wê kî ye? Ez ji te re bêjim kî ye? Kî ye? Celadet Elî Bedirxan. Her bijî ev kovar derxistiye ne? Meyzebik çi li vir resmê çi ye li vê derê? Vir ê kovara ye. Erê resmê kovarê ye lê ev sûretê çi ye? Dema em temaşe dikin em çi dibînin? Cilê çawa li wan? Cilê cil û bergê Kurdî. Her bijî ji te re eferim. Saet xweş. Tu zanî ji min re stranekê xweş bêjî. Tê çi bêjê ji bo jejna zimanê Kurdî? Xeml û rewşe tê jî bêjê? Deyala bêj. Bê xeml û rewşe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bê xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Dîsa yala dubare bi xeml û Bê xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bê xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Her bijî, eferim, saet xweş. Ya te xweştir hele. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Emîra Smaîl Mencê. Emîra, Emîra emrê te çiqas e? 12. 12 salî tu refê çenda ye? Şeş. Ê şeşa. Emîra ez te tişkî bêjim. Dibistana te li gund e? A. Navê gundê we çi ye? Sîha mezin. Sîha tu refê çenda bû? Şeş. Ê şeşa. Te tu ji kîjan dersê herî bêhtir hez dikê? Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî hez dikê. Çima zimanê Kurdî hez dikê? Ji ber ku em jê elmî hemû tiştî. Ji ber ku tu bi riya wî fêrî her tiştî bûne û zimanê me yî dayikê ye ne ji ber ku ji ber vê yekê em jê hez dikin. Emîra ez pirsekê ji te bikim anha dema dibistana we ezmûnên çi ye? Ezmûn e. Ezmûn in. Te ezmûnên xwe çawa dinivîsînî? Min baş hemî baş nivîsand. Hemî herî behtir kîjanê baş dideynî? Civak. Civak. Çima te herî behtir civak baş danî? Ji ber ku kêfa min jê re tê. Ji ber ku kêfa te jê re tê. Emîra îro em hatine gundê we em ji zaroka pirs dikin. Roja 15 Gulanê çi roj e? Cejna zimanê Kurdî. Her bijî ji te re. Te li ser cejna zimanê Kurdî te tiştek biriye? A. Te ser kovara Hawarê tiştekî tu nas dike? Kî nivîsandiye? Elî Celadet Mîr Bedirxan. Celadet. Bedirxan. Bedirxan nivîsandiye ne? Her bijî ji te re. Te fotoyê wî wêneyê wî dîtiye tiştek? Na. Dema mamoste wêne da we, çi ser axivî, çi ji we re got? Çi kiriye? Got kesekî Kurd bû. Erê. Û alfabaya Kurdî nivîsand. Her bijî. Û Tike Hawarê weşand. Her bijî kovara Hawarê jî weşandine. Lê em bêjin te fotoyê wî dîtiye? Na. Meyze bi kanha vera. Tu nas dikê? A a ev li ser li ser kitêba me bû. Li ser pirtûka we yî kurdî ye ne ka pêş zaroka bik. Ev wêneyê kî ye Hawlo? Wêneyê kî ye? Mîr Celadet Elî Bedirxan. Her bijî ji te re wêneyê wî ye. Berî 100 salî ev kesê Kurd jiyan dikir, ne? A. Lê çi kir ji bo Kurda? Elifbaya. Elifbaya Kurdî derxist. Derxist. Her bijî ji te re. Îcar meselen em bêjin mînak kara ji fotoyê wî ne. Wî di jiyana xwe de ji bo gelê Kurd hemî tiştek kiriye ne? A. Tu jî dixwazî ji bo gelê Kurd hemî tiştekî bike. A. Dixwazî çi bike? Ez dixwazim ma parêzim. Erê. Hê ji we hebim got kes Kes çanda me, zimanê me yê Kurdî em bêjin em biparêzin ne? Çima em zarokê Kurd gerek bi zimanê Kurdî biaxivin, bi zimanê Kurdî fêr bibin? Çima? Ji ber ku zimanê Kurdî ew fêrî hemî tiştî kirine. Ji ber ku zimanê dayika wa ye ne? Her bijî ji te re. Ê û mamoste çi jî ji te re got li ser? Zanî ku kovara Hawarê sala çenda hat weşandin? Yani derket. 1932. Her bijî ji te re eferim. Mamoste waneyê wilo didê we wêneyên meselen pêşwetkê ev wêneyê meselen Mîr Celalet Bedirxan e. Ne? Pêşwetkê? Eferim ji te re. Tîpê Kurdî çend tîp in? 32. Sî? Do. 32 ne? 31 Tîpê Kurdî her bijî. Tîpê Kurdî çend tîp in? 31. Her bijî hûn ê hem bi hev re bêjin? A. Deyala ka hem bi hev re bê A, B, deyala dest pê bikin. A, B, C, Ç, D, E, I, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, Ü, U, V, W, X, Y, Z. Her bijî. Niha ji we pirsekê bikim. Dema hûn diçin dibistanê sibehê zû hûn çi dibêjin? Çi sirûdê? Hey reqîb her. Hey reqîb. We ezber kiriye? Hûn dizanin bêjin? Eferim deka bi hev re bêjin. Hey reqîb her. Mayê qewmê kur zeman naşikê û daneyê topê zeman. Naşikê û daneyê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, kor jîn debe, jîn debe qedaxedê ala Kurdan. Jîn debe qenaxedê ala Kurdan. Em xortin, rengê sor û şoreşê, ser dikim xwîna te ye me darîşan. Ser dikim xwîna te ye me darîşan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, kor jîn debe, jîn debe qenakebê ala Kurdan. Jîn debe qenakebê ala Kurdan. Her bijî çepkakê. Yala saet xweş. Ya te xweştir. xweşik anha me keçikek gelekî xweşik dîtiye û anha xuyaye ku ji dibistana xwe vedigerê. Ka werin em bi hev re herin cem vê keçika şêrîn. Ka werin navê te çi ye? Şîfa. Şîfa ka berê xwe bidime? Ha wilo. Şîfa emrê te çi qas e? Heft. Heft salî. Tu refê çenda yê? Yekê. Tu ji ku derê ftê? Ji medresê. Ji dibistana xwe ftê. Her bijî tu sefê yekê ye. Tu ji mamostê xwe hez dikê? Dibistana te dûrî vir e? Na va li vir e nêzîk. Nêzîk e û mala te kanî? Mala min wa li wir e. Li wê derê mala te jî li wir e û dibistan jî nêzîkî hev e ne? Tu saet çend diçe dibistanê? Saet heşt û nîv deqe. Heşt û nîv deqe tê dirê dibistanê. Her bijî ji te re. Şîfa ez anha pirsekê ji te bikim. Te ezmûna diqed yanî te we dest bi ezmûnê xwe kirine ne? Te heya niha çend ezmûn çêkirine? Ya bîrkarî do. Ya bîrkarî û çi? Ya bîrkarî û ziman. Ziman te çiqas tê dianî? Em deh bir. Erê, te herî behtir di çi de jê hatiye? Bîrkarî. Na na ber ew nebêjin tu bêj tu çi de jê hatiye? Ez ya ziman ya bîrkarî. Her bijî tu çi gelekî hez dikê? Ji mamost ez hez ziman dikim. Û mamosta xwe jî. Mamosta te navê yê çi ye? Fatma. Çima tu jê hez dikê? Mamosta te çawa ye? Yanî dersê sehil dê me. Dersê sehil didê we û têlê goteke fê serê te de. Her bijî eferim ji te re. Şîfa ez ê pirsekê ji te bikim. Tu wilo xweşik lê diranê te ketine. Kengî diranê te ketin? Hê çilo ketin diranê te? Leqiyan û ket. Leqiyan û ketin ne? Tu mezin bibê tu dixwazî bibê çi şîfa? Keçik. Dixwazî bibê keçik? Tamam her bijî keçik lê tiştekî dijî yanî çi? Dixwazî bibê mamoste? Bijîşk çi? Bijîşk. Bijîşk bijîşka çi? Anha ne fikir kengî tu mezin bû wê çaxê tê nas bike tu hez dike bibê çi ne? Tamam were ez te bi hev re herin mal. Ez werim mala we. Tê çi bidê min ez werim mala we. Hê? Tê çi bidê min? Pere. Pere? Na ez pera nabim. Tiştekî di, tiştekî ez vexwim. Çay? Çay, qehwe û av. Çay û qehwe û av de meş. Meşe me cem wan. Ka mala te? Di vir ve em herin. De meş. Dilvî lawkê şêrîn. Merhaba. Navê te çi ye? Ehmed. Ehmed. Ehmed emrê te çi qas e? Heft. Heft. Ehmed tu çi şêrîn e? Tu şêrîn e ne? Ehmed tu ji kur tê? Medresê. Ji medresê tê. Tu çima li vir rûniştî bû? Teebî. Tu teebî bû? Hê tu çi teebî? Hengîn medresê gokê dilîstin. Erê? Em baz dan em ji teebî. Yani tu ne ji dersa teebî ye. Ne inu mamoste dersê te dan te û tu teebî ye. Tu ji lîstikê teebî ye. Diranê te çima diranekî te tenê ketiye? Hê? Kengî diranê te ket? Ehmed çantê te giran e? Ne. Hê? Mamoste îro çi da te ka pêş min? Îmtîhanê me dan. Ka tiştek ser deftera te heye? Ne. Ka zê binerim bê tu çiqasî tînê ez mêze bikim. Ê te tu çiqasî tînê ka ji min rastî bê. Carkê ez daha ênim carkê nû nîva tênim. Û carkê? Sıfır. Di do, sê, heşt. Sıfır. Na na sıfır nayînê ne? Sıfır tînê? Rastî rastî rastî. Ka bela xwe ji wan vekine ez ji xwe rûlo diştexilin. Tu ji min re bêj. Tu herî behtir ji kîjan dersê hez dikî? Ziman. Ziman. Çima tu ziman hez dikî? Zimanê dayika me ye. Hê? Zimanê dayika me. Zimanê bihêlin Ehmed biştexile. Çima tu ji ziman hez dikî? Hingî xweş e. Hê? Xweş. Hinkî xweş e ne? Ê tu zanî ku ê ku bi zimanê xwe neaxivê, niha tu kurd e ne? Tu bi zimanê xwe yê kurdî neaxivê, tê lal bibe ha? Tu vî çî zanî? Sehne dikim. Bes ka pirtûk ka pirtûkek xwe pêş min. Ya ziman? Ya ziman pêş min. Ev çi ser çantê te ye? Ev pirtûka çi ye? Ziman. Zimanê çi? Kurdî. Zimanê Kurdî. Bes ez tiştekî ji te re bêjim bê tu zanê bixwînî. Ha tu zanê vê ji min re bixwînî. Anha ev ders, anha ev ders Ehmed di pirtûka te de bû ne? Zarok lê meyze bikin he. We dît? Ev dersa Ehmed e ne? Lê niha Ehmed ji me re bixwînê bê çi nivîsandine. Dara tu wê li hewşê. Ê. Pir didî xewn û rewşê. Ê. Bi pelê. Bê pelê kes koçîna. Heger ba tê xweşîna. Ê. Dengê gî xweş dikî der. Erê. Çivîk û çûk têne ser. Hê me ev nebiriya. Te çilo nebiriye? Mamosta ev tenê got em bixwînin. Got ev tenê bixwînin. Ê çê nabe ma te çima deh biriye naxwe? Mamosta got wê tenê bixwînin. Ew tenê dabûwe. Mamosta te jê hatiye ya na? Jê hatiye. Hê? Jê hatiye. Ê ka ez ez te vê bi hev re bixwînin. Hê? Yala. Çivîk û çûk têne ser. Çivîk û çûk tên ser. Yala. Çivîk û Ehmed têne ser. Em ji dorê mer dikin, mer dikin. Zanê mer dikin çi ye? Çi ye? Em dorayê mer dikin. Mer din yani çi dikin? Paqij dikin Yani ne? dikolin û Her paqij. bijî eferim. Ê cihokê li der dikin, ê Cihokê li der dikin. Çendî bi xêr û bêr e? Çendî di xêr û bêr e? Bi xêr û çima bi xêr û bêr e? Ji ber ku çi didê me? Dua didê me. Ê me ne dara duayê ne? Ev her du zarok li vê derê li ber darê dilîzin ne. Ger ez te bêjim di nava li van zaroka bikitiyê navê wan bike çi? Hê? Tê bike çi? Dengê te xweş e? Dengê te xweş e? Dengê te nexweş e? Yala saet xweş pirtûka xwe têx çantê xwe û her malê ne? Dixwazî herê malê dayika te niha çi xwarin çêkiribê? He? Kêfa te ji çir tê? Kêfa te ji çir tê? Yala, xatirê te. Roj baş. Anha gelek zarok li cem min in, zarok jî anha me temaşe dikin ne? Em ê pêşbirkek biçûk çêkin, hûn hazir in? Min ji wer foton anînin, ha zarok nizanin ev wêneyê kê bimirene ne? Em ê pêşbirkekê çêkin, meyze bikin û çiqas zanista we heye ne? Destpêkê, navê te çi ye? Pêla. Navê te? Pêla. Tu jî pêlayê te? Selma. Te? Pêlîn. Te? Gulê. Te? Arîn. Te? Êla. Te? Arîn. Rêwîn. Û tu jî? Arîn. Û hûn jî ne hûn heme bi me re ne tamam? Hûn dizanin ku pazdeh gulanê çi heye? Çi heye? Cejna zimanê Kurdî ye. Cejna zimanê Kurdî ye her bijî. Û em çi ne? Kurd. Em Kurd in. Gerek em bi çi zimanî fêr bibin? Zimanê Kurdî. Hûn ji zimanê Kurdî hez dikin? Hûn dizanin çend tîpê zimanê Kurdî ne? Çend in? 31. 31 tîp in. Her bijî. Anha ev wêne bimirene ne? Destpêkê ez ê pêş wekim. Ne ez ê bêjim ev fotoyê kî ye? Gelo hûn wî nas dikin yan na? Ev fotoyê kî ye? Mîr Celadet Bedirxan. Her bijî. We dît? Ev foto ne? Vî kesê Kurd çi kiriye? Elfbaya Kurdî çêkiriye, nivîsandiye. Her bijî elfbaya Kurdî nivîsandiye ne? Pişte pê bigir. Hûn vî nas dikin? Kî ye? Cegerxwîn. Cegerxwîn. Meyze bikin. Zarok jî temaşe dikin. Ev cegerxwîn e ne? Xizmeta zimanê Kurdî kiriye. Lê Cegerxwîn çi bû? Helbestvanekî Kurd bû. Helbestvanekî Kurd bû. Her bijî. Anha ev kî ye? Mûsa Enter. Mûsa Enter. Hûn wî nas dikin? Mûsa Enter çi bû? Rojnameyekî nivîskarekî Kurdî bû. Nivîskar û rojnamevanekî Kurd bû. Ka bera zarok jî temaşe bikin, meyze bikin. He. İşte tu jî. Ez ê anha yekî di pêş wekim. Ev kî ye? Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Ev Ehmedê Xanê ye. Ehmedê Xanê destanek nivîsandibû. Hûn dizanin destana kê? A, ya Mem û Zîn. Destana Mem û Zîn nivîsandibûn. Mem û Zîn nas dikin? We çîroka yê biriye li dibistanê? Her bijî ji we re. Me got Celadet Elî Bedirxan çi kiriye? Hewa, kovara Hawarê weşandiye. Kovara Hawarê weşandiye ne? We fotoyê kovara Hawarê ti carî dîtine? Meyze bikin ev. Kovara Hawarê wilo bû. Dema mero kovara Hawarê meyze dikir bi vî rengî bû ne? Çi li ser resim kirine çi ye? Gelên Kurd ên kevin. Gelê Kurd ê kevin ne? Cil û bergên çi ne? Kurdî. Kurdî her bijî eferim. Û refê çendan e? Ê ez ê hefta me. Ê hefta û te? Ê 50. Û te? 50. Her bijî. Hûn di zimanê kurdî cî hatîne? Her bijî. Tîpên dengdar hene û dengdêr hene ne? Kî ji we tîpê dengdêr nas dike? Ka bêj. E, A, E, Ê, E, I, O, E, U. Her bijî eferim. Tîpê dengdar em bi hev re bêjin. De yala. Ba, ce, çe, de, fe, ge, he, je, ke, le, me, na, pa, qa, ra, se, şe, te, ve, we, xe, ye, ze. Her bijî. De bi zarokar bê bi xatirê we.